Lihevkirina Serokê Amerîka Donald Trumpê ji bo bi Serokê Îranê re danûstandinê bike, piştî kombûna Serokê Fransa Macron bi Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zarîf re di nav çalakiyên kombûna G7 de. Serokê Fransa dixwaze ku peymana navokî bi Îranê re berdewam bibe, lê belê Trump li dijî wê ji ber wê jî wî di sala 2015 de xwe jê kişand û anîbû ziman ku ew peymaneke xirab e bi tenê di berjewendiyê Îranê de ye. Rê bi wan dê te dan mûşekên balistîk taqî bikin. Rê bi te naê te dan seredana bingehan bo lêkolînê bikî. Hindek ji van bingehan zor aşkira ne, bo dirustkirina çekê navokî ye û ev tişt e divê bête guhartin digel guhartina gele tiştên din. Ew hin tiştên din destwerdana Îranê di tundûtûjiya herêmê de ye û piştgirtina wê ji komên çekdar û terorîst re wek Hizbullah li Libnanê û kêşeya derbenda Hurmiz Amerîka fişar li ser Îranê zêde kiriye û size lê zor kiriye da ku vegere peymana navokî. Lê Tehran qebûl nekiriye, belê di roja Duşemê de Trump got dibe ku nerîna wan hatibe guhertin. Giranî heta servana aboriyê wan wêran dibe, ciza ziyaneka mezin bi wan digehîne. Ez vê naxwazim û naxwazim bibînim. Ew miletekî mezin in, lê em nikarin rê bidîne wana çekê navokî hebin. Em nahêlin ev e bibit. Ez bawer dikim derfeteka baş heye bo hevdîtinê. Macron got ku axaftina Fransa bi Îranê re hin merc ji bo kombûna Trumpê bi Ruhanî re bicî kiriye û dibe ku ev kombûn di nava çend hefteyan de bibe. Ez hîna gelekî hişyar im. Lê belê ev gav e, wê asta girjiyan kêmtir bike. Wê bihêle em bigihîn daxwazên xwe. Serokê Îranê Ruhanî got ku ew amade ye bi her kesekî re kom bibe ger ew alîkar be di rewşa Îranê de. Heta ku şansa serkeftina ve 90% be, lê me hîn 20 yan 10% hêvî heye. Ji ber vê divê em berdewam bikin, derfetê ji dest xwe bernedin. Serokwezîrê Brîtanya jî Boris Johnson destxweşî li vê gavê kir. Me bi Îranê re danûstandin kiriye û me tevan li hev kiriye ku çênabe Îran di çi rewşê de be jî çekên wê yên navokî hebin. Niha bi zelalî derfetek li pêş Îranê heye û vegere şert û mercên peymana navokî û danûstandin berdewam bibin û çalakiyên wê yên xirab di herêmê de bên rawestandin. Şêwirmenda Almanî Angela Merkel jî bi xurtî piştgiriya giftigoyan kir. Wekû gotê zanîn Almanya bi Fransa, Brîtanya û Çîn û Rûsya re peymana navokî bi Îranê re îmze kirine.